Wekî partiyekê jî ji 2003 hat avakirin. Di hundirê wê partiyê jî 2017 Meclisa Jin hat avakirin. Di nav kar û xebatê partiyê de wekî rola jin, jina siyasî, pêşengtiya xebatê di hundirê Bakur Rojhilatê Sûrî destpêkê taybet û giya asta ku em giştî di sehata û kantona karê xwe wekî jin hat berfirehkirin û taybet em bêjin giştî ser asta Sûriyê. Ji bo wê di van rewşê ku heyî de di şerê Rojava de ihtiyacekî hebû ku jinek pêşeng wek nirxandinê siyasî û tehlîlê siyasî li kêleka kar û xebatê xwe û eynî wextê de jî îdeolojiya xwe ya ku em tekez dikin ser felsefe û fikrê Rêber Apo. Ev pêşengtiya ku di hundirê partiyê tê dikirin ji xwe her wiha kar û xebat jî tên weşandin. Li ser vî esasî ana elana kampanya ya şeşemîn wekî Meclisa Jin hat kirin. Berî wê jî gelek kampanya hatin lidarxistin. Taybet di nav civakê de û rola jin û di hundirê Sûrî de û di van rewşê heyî jî ku çawa jin jina azad bibe pêşenga avakirina Sûriyek demokrat. Li ser vê esasî ev hemla ku me dest pê kiriye di bin duruşmeya bi avakirina Sûriyek demokrat bi pêşengtiya jina azad ev kampanya hat lidarxistin. Ermancê me ji vê kampanya ku di van rewşê heyî wekî Sûrî tenê em jina Kurd negirin dest bi hemû pêkhateya di hundirê Sûrî de ji xwe destpêkê partî hemû pêkhateyê himêz kirin. Li ser vê esasê jina Kurd û Ereb û Suryan û Aşûr û Ermen çi jina ku di hundirê Sûriyê de wekî nasnamek xwe heyî di hundirê partiyê dikare dengê xwe bigihîne hemû dinyayê. Li ser vê esasî ev kampanya me dest pê kir. Kampanya jî em bêjin plansaziyê wê berfireh in. Plansaziyê wê jî ku di hundirê vê rewşa heyî de hem ji bo tundiya ser jin em bêjin şerê taybet ku li ser jin tê meşandin di hundirê em bêjin ev rewşê hesasî ku Sûrî têr derbas bike dijmin ku bixwaze Sûrî perçe bike çawa em karibin Sûriyek demokrat ava bikin. Di nav re civînê ku berfireh tên çêkirin. Ev civîn jî ku em çawa karibin dûrî şerê taybetî ku di hundirê civakê de. Ev şerê taybet jî bi taybet êrîşê xwe ser jin dike. Bi hemû esalîbê ku em bêjin ê ku li ser jin yanî demê dawî de êrîşekî mezin ser jin hat kirin. Hem di alî em bêjin îbtîzaz elektronî hem em bêjin ser kuştin û vekuştinê. Di van aliya de wekî perwerdeyên hişmendî çawa ku jin karibe di rastiya xwe de hişmendiya xwe hîn kûr bike û xebat û xebatê xwe yê rêxistinî yanî em bibêjin heya ana di hundirê Sûriyê de çiqa destkeftî wekî jin dest xist çawa biparêzê û vî şerî jî di al û aşîtiyê de di al û em bêjin azadiya jin de ku karibe biparêze û bi ser bixe. Destpêka avakirina Partiya PYD eynî wextê de wekî pêşengtiya Meclisa Jin pêşengtiya projeya Rêveberiya Xweser kir û hemû destekdayîn û xebatê xwe bi hev re hat meşandin. Li ser vê esasî ev kampanya jî bi alîkarî em bêjin koordînasyona Rêveberiya Jin di hundirê saziyê Rêveberiya Xweser em bêjin wekî yanî hem kar û xebatê kampanya tê meşandin ew bername jî bi hev re tê parkirin. Ji al û semînerê ku tê li darxistin taybet di hundirê Rêveberiya Xweser û zehmetiyê ku jin tê dikişîne. Ji bo wê sîstema hevserokatiyê di hundirê saziyê Rêveberiya Xweser û çawa ku tekoşîna xwe li hember zihniyeta desthilatdarî ya mêr ya bi hezarê sala ku hatî meşandin û çawa li hember wê xwe xurt bike û çawa rêbazê ê ku çareserî ne tenê ji bo azadiya jin, azadiya cinsê li kêleka xwe jî bike. Ji ber di şoreşa Rojava de em bêjin ne tenê ermancekî ku em azadiya jin, ji xwe azadiya jin azadiya civakê ye. Li kêleka wê em nikarin bêjin mêr jî hatine azadkirin. Ji bo wê ev berbisyartî, ev pêşengtî wê jin bike. Ev tekoşînê ku hundirê saziyê Rêveberiya Xweser em bêjin wekî tecrûbak yekemîn di dinyayê de çawa proja ku lo karibe xwe xwe bi rêve bibe li kêleka mêr û bibe xwedî bilyarekî di hundirê ku em bêjin civakek azad û bercewendiyê civakê jî biparêze. Li ser vî esasî ev kampanya jî di hinek beşê xwe de wê bi hevkarî û bi alîkariya em bêjin saziyên Rêveberiya Xweser. Dema em dibêjin saziyê Rêveberiya Xweser ji xwe em taybet jin digirin dest. Kar û xebatê jin, pêşengtiya jin di hundirê Rêveberiya Xweser çawa jinek ku em karibin jinek xwedî rol di hundirê giştî Sûriyê bibe mînaka ku Ev proje li hemû dinyayê û li hemû cîhanê bê belavkirin. Kampanya me ji destpêka em bêjin kongrê deha de heya ana ev kampanya her wiha tên yanî plansazîkirin û eynî wextê wê berdewamkirina kampanya di her demekê yanî ev bernameyê ku di hundirê kampanya heya du meha yê ev Îhtiyacê me ku wekî jin çawa di hundirê valabûnê ku heye, di hundirê ev êrîşên ku hikûmeta demkî ku li ser taybet ser jin, em bêjin destûra Sûrî ya ku hat avakirin ku rola jin tê tune û mafekî jinî destûrî wekî qanûnî wê biparêze tune ye. Di hundirê şerê ê ku bi taybet di hundirê Sûriyê de tê meşandin, Êrîşê ku ser jin û ev mînaka me dî wekî jinên elewî, dirzî di hundirê sahilê bê çawa ew bûyer hatin meşandin. Ev tekîd em dikin û tekez dikin ku her wiha jin pêşengtiya van vê şoreşê dike. Jin pêşengtiya ku ferq û cudayî nexin navbera kîja jinî li kîja ciyê bi. Ser vî esasî hinek bername hene yan jî kampanya hene ku rewşê acîl ku em bibînin li hundirê Sûriyê de tê çêkirin û xebatê ku tê meşandin jî yanî dewam dike. Tenê ne kar û xebatê Meclisa Jin di hundirê kampanyekê tenê tê meşandin. Bi giştî karê xwe yê rêxistinê di hundirê civakê de û taybet ji bo jin Her wiha di nav tevgerê de ye. Rojava de û em bêjin di Rojhilata Navîn e bi hezarê salan jin dûrî bilyara ketin, bi hezarê jin dûrî mafê xwe ketin, bi hezarê jinî ku hatin qetilkirin, hatin tecawizkirin. Di van aliya de îdi fikr û felsefayê Rêveber Apo ê ku ji bo projeya jin tekez kir ku civakek azad bê jinek azad nayê avakirin. Ku civakek bi edalet bê jin nayê birêxistinkirin û bê edalet dimîne. Ser vî esasî yanî wekî jinekê ez dibêjim jin li kîja alî bi edaletê dimeşîne, jin di kîja alî de azadiyê xwesteka wî ye. Eger jinek azad nebe civakek azad jî nabe. Eger jinek azad nebe aşîtî jî nabe.